Rêz û slavên min şewa hemiya re hene. Ez Cewerim kurê Hecî Emîn ji gundê Zixatê. Gundê Zixatê dûrayiya 10 12 kîlometre dikeve rojhilatî bajarê Dêrikê û teqrîba 10 kîlometre dikeve rojavayê Kurdistana Iraqê, Kurdistana Başûr. Gundê Zixatê gundê Mêcerê Egîd e yê gundê birayê wî Kinanê Egîd Axa. Aliyê Bakurê Kurdistana Iraqê de xeta çav teqrîbê 7-8 kîlometre dikeve başûrê Kurdistana Tirkiye û li rexê qublet weke dibêjin başûr çiyayê Qereçoxa ew jî bi dirêjayiya 7 kîlometre xeta nazarî ya çav wek ku dibêjin. Gundê Zixatê meşhûr e di çandiniya zîraetê de meşhûr e di çandiniya zîraetê de wekû genim dereca yekê peyre nok e û ceh û nîsk û ev tiştê hene kir. Û meşhûr e bi xwedîkirina heywanê wekû paz dewar tê naskirin. Wekû dîtir gundê Zixatê ava xwe têr e, çemê wê heye. Çem jî biniya gund re diborê weke gotî başûrê gund re ye. Ev jî qaha gund e ya eza ma eza wa ye ji ber eza ye qaha gundiya çêkiriye qaha gund e ji ber eza ye. Ev rêya hinekî jî ev rêya ku diborê.